Qasî li ser guhertina destûrê jî aliyê opozîsyonê û desthilatê heta niha bi daxuyaniyên xwe de tiştekî konkrêt berbiçav negotine. Em ê binêrin birêz Doktor Çetîn Gurer di vê derbarê de wê çi ji me re bibêje, bi xwe zanyarê siyasetê ye û akademîsyen e li Bremenê, li bajarê Bremen yê Almanyayê. Birêz Gurer dem baş, tu bi xêr hatî Rûdawê. Ez dixwazim yekser belê ez dixwazim ema yekser bibêjim dema hûn berê xwe didine Rojhilata Navîn niha vê demê hûn çi dibînin, çi diqewime li Rojhilata Navîn û bi rastî weke ku tê gotin nexşe têne guhertin? Li Rojhilata Navîn dema niha em temaşe bikin yanî ştekî em dibînin ku ne cîgiriyeke em dibînin bi taybetî li Sûriyê, li Lubnanê û her wiha li welatên din jî çi tiştekî ji nû ve rêxistin û aramiyek nîne. Ji ber vê niha pêwîstiya me bi hin demekî din heye û hinekî tişt têne gotin, hinekî bendewarî heye derbarê rewşa Sûriyê de. Yanî Sûriye dê be welatekî çawa û şêwaza îdarî û rêvebirina Sûriyê dê çawa be? Yanî destûreke nû ya bingehîn li Sûriyê û ev xelkê ku li Sûriyê dijîn û xelkê xwecihiyê vê derê ne, nasname û çanda wan dê çawa be? Yanî çi maf û çi destûreke bingehîn dê bê avêtin û çi gerentiyek dê hebe? Hêj nezelaliyek heye û di vê çarçoveyê de jî Ev gelên ku li Sûriyê dijîn ev jî hinekî di nezelaliyê de dijîn ku hinekî bêbawerî jî heye yanî pirsgirêka wan ya ewlekariyê jî heye. Ev jî dibêjin ku hinekî baweriya wan bi garantiyê niye. Destpêkê jî Kurd, Durzî, Elewî yanî ev ne hemû ev Sûriye ku biryare bê avakirin destpêkê destûra vê ya bingehîn Dixwazim bizanin ka di çi destûrek jê re bê danîn, bi taybetî Durzî, Durziyên Sûriyê dixwazim vê yekê bizanin. Yanî em dibînin ku hinekî neîstiqrarî û necêgiriyek heye û gelên Sûriyê niha jî di bendewariyê de ne û her kes hewl dide ku pêgeha xwe biparêze û berdewamiyê bide gotûbêjan. Yanî bi vî awayî ne û ya rastî jî em ê hindekî din li bendê bin ku li vir dê sîstemeke çawa derkeve holê û di rojên li pêşiyê me dê wê çawa be û em ê li bendê bin. Doktor, di rewşa niha de wê Sûriyê karibe yekgirtî bimîne li gorî çavdêriyên we weke zanyarekî siyasetê yan wê Sûriyê bibe xala destpêkê ya guherîna nexşeyan li Rojhilata Navîn? Niha eger em temaşeyê vê tabloyê bikin ku xuya dibe derbarê yekparçeyiya Sûriyê çi di astê civaka navdewletî de çi aktorên ku navçeyî û herêmê hene ku hemû derbarî parastina yekparçeyiya Sûriyê de Pêgeh û hunerînekê wan heye yanî ji bo ku Sûriye parçe bibe û dewletên din ji nav vê bêne avakirin yanî tiştekî wisa û pêşketinekî wisa niha em dibînin ku pêşiya wan hatiye girtin rê li ber vê hatiye girtin ya rastî jî derbarî yekparçeya xaka Sûriyê em dibînin ku yekdengiyek heye yanî Sûriye derbarî vê yekê jî bê ku bê parçekirin. Lê divê îdareya xwe rêvebirinê yanî hinekî navendî, hikûmeteke navendî vê bê avakirin yan jî di nava civaka xwe de û çand û kultura xwe de ku civakeke yekgiştî yan dê sîstemeke nenavendî û ku îdareyên cuda tê de hebin derkeve rojevê. Ev jî yek ji van mijaran e ku gotûbêj li ser tê kirin. Bi qasî ku ez dibînim Li Sûriyê dê tiştekê weke Iraqê federasyonekî wisa nikare bê rojevê lê weke hikûmeteke weke Tirkiyeyê jî nabe. Yanî tiştekî di navbera wan her du aliyan dê sîstemekî wisa be ku rêveberiyên xwecihî yên nû hebin ku hatibin bihêzkirin weke Kurdên li Rojava, Durziyan. ku bikaribin vê qebûl bikin û gelên ku li vê derê dijîn ev jî bikaribin vê yekê bipejirînin. Ya rastî ev îdareya nû ku dê derbikeve yanî dê rastiyên civakî û siyasiyên Sûriyê berçav bigire û ev kesên ku bi nasname û çand û olên cuda li vê derê dijîn hemû dê mafekî wan hebe ku bikaribin xwe bi rêve bibin. Yanî sîstemeke navendî bi bihêzbûna îdareyên xwecihî li vî awayî dê bê avakirin. Belê Doktor Tirkiye jî niha ketiye nava hewldanekê bi riya hinek danûstendinan li gel Îmraliyê bi riya şanda Îmralî ya dem Partiyê û aliyên din ên siyasî yên Tirkiyê hewlekê dide li gor xwe pirsa Kurd çareser bike. Yan jî li gorî ew nav lê dikin Tirkiyeyeke bê teror ava bike, bigihîje wê armancê. Bi rastî armanca Tirkiyê di vê hewldanê de çareserkirina pirsa Kurd e yan dixwaze li Rojavayê Kurdistanê li Sûriyê Kurd nebin xwediyê statuyekê. Ew statuya ku heye nemîne, ji holê rabe. Hewldana wê bêtir ji bo kîjanê ye bi dîtina we? Yanî ev tişta ku li Tirkiyeyê dest pê kiriye û heta niha jî çi navek lê nehatiye ku ev projeyeke hebû yanî qonaxekê gotûbêjê û avakirinekê ye yanî her du alî jî nikarin bêjin ku projeya çareseriyê çi aliyê Kurd çi siyasetvanên Tirk çi Devlet Bahçelî çi Erdogan yanî Kesên ku li derdora wan in nikarin navekê lê bikin û bêjin ev qonaxa çareserî ye. Hêj naxwazin wê wekû pêvajoya çareseriyê jî nas bikin. Ya rastiyê de ev avakirina vê maseya diyalogê li Tirkiyê dibêje ku desthilata siyasî ji bo çareserkirina pirsa Kurd bi vê hestê li ser maseyê nerûniştiye, yanî hê tiştekî wisa di rojevê de nîne, hê bi vê potansiyolê tev negeriyaye, ji ber ku ev tiştên ku aktorên siyasî dibêjin û ji devê van derdikeve, dibêjin çek bêdeng bibin, weke ev jî îfade dikin, yanî bi nirnê xwe dibêjin ku Tirkiyeyeke bê teror, Tirkiyeyê ku çek bêdeng bibin û piştî ku çeng bêdeng bûn derbarî pirsa Kurd de eger heye ku hinekî gav bêne avêtin gotibêj bi vî avayî ne yanî bi vî avayî ev dikarim bêjim ku qonaxa pêş destpêkirina pêvajoya çareseriyê yanî eger wisa be yanî tişta ku giring li vir heye weke hûn dibêjin yanî bi taybetî Girêdayî ye bi van guhertinên ku li Sûriye û Rojhilata Navîn çêdibe, îmkana wê jî heye mirov wisa jî bêje yanî Tirkiye berî niha jî em dizanin 2013 û 2015 û berî wê jî 2009 û 2011 li Osloyê li gel pkk û li gel Tevgera Kurdî hevdîtin pêk anîbûn di 2013 û 2015 de ku bi dawî hat li vê derê Hevdîtin û gelo ku bi dawî bû yek ji sedemên vê yên sereke ku bi dawî bû Rojava bû. Yanî dewleta Tirkiye ji aktorên Kurd yên aktorên ku li Sûriyeyê hebûn daxwaz ji wan kir ku kanton bêne rakirin ev tevlî Artêşa Azadiya Sûriyê bibin û li hemberî Esed şer bikin. Lê hêzên Rojava jî Ev daxwaziyên Tirkiyeyê red kiribûn û bersiv nedabûn û desthilata siyasî pêvajoya çareseriyê 2015 dem bide vî. Yanî niha di vê qonaxê de jî eger em temaşe bikin careke din Sûriye û Rojava yanî tiştekî diyalog yan çareseriyek heye ku bi beşdariya wan dest pê kir. Yanî ya ku em temaşe dikin û dibînim ev e ku Tirkiye ji Bêçaresermayîna pirsa Kurd li Tirkiyeyê yanî dixwaze derbasî nav Sûriye û Rojava bibe yanî siyasetekî ji bi çareseriyê li Sûriyê nayê cîbicîkirin yanî bi hestên çareseriyê nêzîk nabe yanî dixwaze çaresernekirina vê pirsê weke çareseriyek bo Sûriyê bîne dixwaze destkeftên Kurdan ji holê rake. Dixwaze statoyê de ev neyêne naskirin, statoyê van destûrê de neyê naskirin. Yanî rê li ber vê yekê digire û hinekî siyasetên derve jî li ser vê yekê dimeşîne û helwêstan digire. Ya rastî Tirkiye jî di mijara Rojava û di mijarê Tirkiyê de û destkeftên Kurdan li vê navçeyê yanî helwêsta xwe helwêsta wê ku em temaşe dikin ne li ser bingeha çareseriyê ye. Yanî ev demekê Belê doktor li gorî şert û mercên ku niha hûn dibînin li Rojhilata Navîn û li deverên ku Kurd lê dijîn li her çar aliyên Kurdistanê hûn îhtîmalê didin wê yekê ku pkk di rewşeke wiha de çekan deyne? Yanî babet û mijara destberdana ji çekan yanî di pêvajoya çareseriya 2013 2015 de yanî ev aliyên ku hevdîtin dikirin di astekî diyar de gihiştine hin rêkeftin û lihevkirina ku yek ji van babetan bû ku gotûbêj li ser dikirin yanî ev mijara destberdan ji çekan di vê qonaxê de Li gel rêkeftinekê bidavî bû yanî vê demê eger qonaxa çareseriyê bidavî nehatibe yanî aliyê pkk bi bangeke Ocalan vê kongreya xwe kom kiribe û li hemberî Tirkiyê dê davî li şer anîba û çekê xwe danîban. Lê demekî berî ne ji weke min got di ev guhertin ku li Rojava çêbûn bû sedem ku ev pêvajoya çareseriyê bû. Ev mase biqulipînin û êdî nemêne û ya rastî de Abdullah Ocalan ev têzên ku li Îmraliyê pêş xistine ger em temaşe bikin yanî li vê derê nêzî 25 salan e ev têzên ku behsa van dike li ser bingeha bi hev re jiyan û Şer nema nemana şer e lê zimanê kurd û gelê kurd jî mafê van yê bingehîn bêne naskirin û weke hev bin û dixwazin em tiştekî wisa be yanî babeta destberdana ji çekan aliyê kurdî û pkk li rastiyê de divê di bin şert û mercên niha de ez dikarim bijim ku ne amade ye bo vê yekê ji ber ku Aliyê Tirkiyê jî tevî daxwazkirina ji destberdana ji çekan dixwaze ku rêxistin xwe hilweşîne û derbarî vê yekê de jî çi kar û tevgera nevêje. Yanî ev hêzên ku çek di destê van de ye dê van çekan danin ku derê vê bidin ku derê piştî ku çek berdan ev hêza nebişîne ku derê vê çi bikin derbarî vê mijarê de Yanî yasayeke vegeriyanê hê nehatiye amadekirin, yasayek çênebûye. Li rastiyê de yanî ev daxwaza bi xwe yanî ev gotina bi xwe de dikare ev armanca ku herî dawî dixwazin bigihîje ji bo ku bigihîje vê hê Gelek tişt hene ku nehatine cîbicîkirin bo vê yekê û ev tenê gotineke wê bimîne wisa û gelekî aliyên wê yên cuda jî hene. Di vê mijarê de destberdana ji çekan di salên 2013 2015 de jî ev ast û ev nerîna hevbeş ku her du alî gihiştine ew Dikarin niha de jî berdewamiyê bidin vê yekê, lê ev jî girêdayî vê yekê ye ku Abdullah Ocalan vê bangekê çawa bike, lê her çawa hêj çi pêngaveke yasayî nehatiye avêtin û çi çarçoveyeke yasayî jî neyê amadekirin, yanî Abdullah Ocalan eger bangekî wisa jî bike ez ne bawer im di bersivekê baş werbigire. Ji bo ku ev bibe rastî pêwîst e zemîneyeke yasayî bê amadekirin, lê mixabin li Tirkiyê heta niha ev zemîne yasayî nîne. Gelekî spas birêz Doktor Çetîn Gürer, zanyarê siyasetê û akademîsyen tu ji Bremenê li gel me bûyî.